Dixwazim bernameya ku ji bona kurmancî min çêkiriye riya we bidim û ez dixwazim hûn jî alîkarî min bibin bernameya min vîdeoya min a parve bikin da ku gelek kes bimîne û ez jî daha zêde li ser bişoxelim. Ez dixwazim ku li ser zêde ser bişoxelim hew alîkariya we re hewcetiya min heye ku ez berdewam bikim. Uygulama me vî hesabî ye. Di vê derê de hûn herfa donin bona kesê gîna herfa nizane dikane di vê derê de bûne û gi dengê wan heye. Li ser dengê wan a hetanî niha wek hûn jî zanin li ser Googleê an jî tiştekî din heta niha min deng nedît ji bona vî jî di vê derê de çi deng heye gi min bi xwe qeyd kiriye. Ji bona herfa gişka heye, ji bona hemî hejmara heye, ji bona renga heye. Mehên salê, rojên hefte, demsal, malbat, laşê mirov, fekî û sebze, tiştên malê, heywan, seat, lêker. Ji bona va nagişka min çawa merî kurdî de viya dibêjin, di kurmancî de viya dibêjin, min bona hemî peyv bi deng qeyd kirine û hûn dikarin deynin û hûn dikarin guhdarî bikin. Vê derê tenê bona kurmancî de çito bielime. Hêla vira jî di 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 kurmancî û tirkiya wê vê derê jî hûn dikare di kurmancî û tirkiya wî bibînin da ku bielimin heke peyvên ku hûn nizan hûn ê bizanin heke hûn tirkî qisa dikin hûn tirkî zanin hûn dikarin di vir de bibînin vê hesabî dengê wan heye. Xweşav Xoşav Selete meyweyan. Seleteya meyweyan vî hesabî dengê wan gişkahî hûn timî dikarin li ser bişoxilin. Pir zêde tê de reqlam mîna viya pêşiya we nagire. Ew ê çûçika tenê li were pir tiştî yanê ji we re zehmetiyê dernaxe. Li vê derê jî Ew cilan nakirin. Vê derê de hink hink peyv hene bi vî hesabî nakirin gerek me bigota nakirin me gotin nakirin me vaya çêkirî hîna me hîna pêş de me nekiriye na nava uygulamê heta te niha vê deqê va uygulama me hîna ser Play Store jî tune ye ew hîna li vir hewe e niha di di pakê sekinî min ki bira onay bigire û pêş de here. A bernameya bi vî hesabî heke hûn îngilîzî jî qisa dikin, îngilîzî jî qisa dikin. Judo, judo. Hûn dikarin dîsa hîn bibin îngilîzî, kurmancî, kurmancî dengê wî heye, îngilîzî de sadece peyv li wir e. Vê la dijî a YouTubeê ye. YouTubeê de vîdeoyek ez îna ez bawer dikim hûn dikarin bêve kurmancî bielimin. Me vîdeo li ser wî çêkirine. Tiştekî pir xweş dixwazim riya bidim. Vê derê en jêr lêker heye. Lêker ajotin. Mîna ge ajotin wexta hûn pê lê dikin derin, hûn derin wîkî ferhengê. Li vê derê ajotin dema niha de rêya ajotinê ajo ye. Di kurmancî de veya gelekî girîng e. Dema borî de ajot e. Çito dibe? Dema niha erênî neyînî ez dajom, ajo, Ajo, li vê derê hûn ajo dûne. Ajo timî di vê derê erînî gişka de yê ez dajom, tu dajoyî, ew dajo, em dajon, hûn dajon, ew dajon. Vî hesawî ji min vanege kirinê. Armanca min di vir de bira hûn vana gişka biwînin. Çawa ev lêkerana tê nivîsandin û çawa miro merî dikişîne jê re dê conjugation. Hema di kurmancî de em jê re dibên re, rê, rêyê peyvê çi ye. Weke mînak. Ji bîr kirin Dema niha yekcarna hûn di bernameyê de jî dibîne divê koka ji bîr kirinê ji bîr ke ye. Hûn bi vî hesabî dibînin armanc di vir de çi ye? Bira ku hûn vana jî bielimin ji bîr ke. Niha dema niha dema niha de ji bîr ke ye. Çito do vaya bi vî hesabî erênî ez ji bîr dikim. Di vê derê de ez jî bîr dikim wexta hûn dinirse wê derê de ke heye, koka wê ke ye. Di dema nuha de tê, im zaten ez diwêm diye tê. Tu ji bîr dikî, di dema nuha de tê, ke zaten kok e, î tu yî diye tê. Bi vî hesabî hûn dikarin hûn dikarin rêzimana ziman jî xweş bielimin. Bi bona vî jî veya kirî vê derê. Vê derê de nuha baya çi xwestin kelîmeyê jî nizanim pir kelîme hene yek du sê evên belkî dora sed du sed zêdetir kelîme hene. Pêş de hege hewce derî hebe ez dixwazim hîna zêde jî bikim em ê hîna bibînin pêş de. Tabî va li ser çi ye? Heke taleb hebe em ê li ser bişixulin. Ha tune jî em ê bi vî hesayî bihêlin. Ez ê vî dikim ku yanî zimankî merî bielime tiştekî xweş e. Min re ge. Yanî zimankî heke zimanê me bona me em tiştekî bielimin tiştekî xweş e. Merî zimankî bizano, zimankî di bizano, zimankî di bizano tiştekî xweş e. Anha tê de kurmancî tirkî û û portege kurmancî tirkî û kurmancî tirkî û îngilîzî heye. Di vê uygulamê de vêya heye. Bê viya ez du tane uygulamê din jî çêdikim. Yani ew jî mîna vana ye. Amaca min eynî formatê de wekî di zimana jî mîna ge tirkî û portekîzî, ez portekîzce jî diaxivim, dielimim mîna portekîzî, portekîzî îngilîzce, îngilîzî, tirkî portekîzî, îngilîzî portîzî, îngilîzî tirkî. Vana jî ez çêdikim, li ser van jî ne dişoxelim. Eva min bona kurmancî veya ye hemî gitiş di ser kurmancî de hatiye hêla min de. Yanî me wexta ku me ez fikirîm ku ez bernameyek bi vî hesabî çêkim weke Duolingo tiştekî mîna Duolingo çêkim tiştekî mîna Duolingo çêkim li ser bona kurmancî ji ber ku bona kurmancî tune û min çêkir vaya dûra jî bona çi ez bona tirkî û îngilîzî nekim bona çi ez bona tirkî û portekîzî nekim ew hat ez viya fikirîm min got ez ê viya jî bikim û ez li ser wana jî dişoxilim niha li ser vê jî dişoxilim ez ê vî dikim Em ê a kurmancî xweş pêş da bibe û ez heke bûnim hûn yanî talebek hebe, talebek hebe hûn bixwazin em ê em ê hîna pêş da bikin. Ez hîna li ser deng dişoxilim, li hêlekê de jî li ser deng dişoxilim yanî bona kurmancî da nuha ez va 4000 kelîme heye. Va 4000 kelîmana ke bi xwe min dengê xwe qeyd kiriye. Hema bi zimanê din de ne wisa ye ji ber ku di Googleê de zaten zatî dengê wan heye û ne pir dijwar e ku merî vî karî bike. Hema di kurmancî de pir dijwar bû. Yanê pir zemanê xwe min gidayî vê derê. Ez ê vî dikim wê heqê xwe derxe. Ev jî baxlî kê ye ev jî baxlî we ye. Ew kesên ku vê vîdeoyê didin parve bikin. Ziman tiştekî xweş e em bielimin.